Hûn li Radya Dengê Gel guhdar dikin, Vedenga Rojava. Di bernameya Vedenga Rojava de ez Kurdyar Dirêhî Bora me. Şoreşa 15 Tebaxê 1984 an şoreşeke dîrokî ku gelê Kurd ji nû ve hate vejînkirin, bandora xwe li ser şoreşa Rojavayê Kurdistan û her çar perçeyên Kurdistan kiriye. Her wiha jî tev demê pêncemîn kongreya xwe di vê demê de li dar xistiye, em serkeftinê ji xebata wan re dixwazin. Ji bo nirxandina van mijaran bi me re ye rêzdar Rûken Ehmed Hevseroka Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem. Em têrhatina mêvana xwe dikin. Silav û rêz ji bona hemî kesên ku îro li me temaşe dike. Di destpêkê de em xêrhatina we dikin û spasiya beşdarbûna we di bernameya me de ya Radya Dengê Gel dikin. Weke hûn dizanin çilemîn salvegera 15 Tebaxê pir giringiya wê ji bo gelê me heye. Giringiya wê ya dîrokî ji gelê Kurd re him li Bakurê Kurdistan û him jî li tevaya Kurdistanê hûn çawa rave dikin? Bi rastî pirseke gelekî girîng e ku panzdehî tebaxê wekî cejna vejînê mirov bi nav bike. Ji bona gelê me tê çi watê yan jî di Kurdistanê de çi hebû? Çima pêwîstî hate dîtin ku pêngaveke vî rengî bê destpêkirin? Vana gelekî girîng in. Em di serî de roja vejînê di kesayeta fermandar Egîd de em vê rojê li tevahî şervanên azadiyê Rêber Apo hemî gelê xwe yê welatparêz ê ku ev hêvî dayî avakirin em di serî de vê rojê pîroz dikin. Bi rastî rojên mirov kane bêje demên gelekî girîng bûn. Di salên hefteyê û şûn de taybetî jî dewleta Tirkiyê li hemberî gelan, li hemberî hêzên şorişger, li hemberî gelê ku azadîxwaz vana mirov kane bêje şerekî pir yaman ya tunekirinê, ya înkarkirina hemî çand, ziman, hebûn kî piştî bi dehan mirov kane bêje serhildanên gel yên ku protesto kirin li hemberî hemî kiryarên dervayî mirovatî lê di encam de ew serhildana hemî tesfiye kirin, têk birin û ji bona tunekirina va serhildana bêhêvîtiyeke mezin di civakê de dane avakirin û wilo dane bi civakê dane bawerkirin ku kesên ku serî rake, kesên ku dawa azadiyê bike ne mumkîn e yan wê bê kuştin ya wê di zîndana de birize yan jî wê koçber bibe yan jî wê mirov kane bêje hewiya xwe yanî nasnama xwe înkar bike. Wiha mirov kane bêje di hundirê dewleta Tirkiyê de wiha bi civakê dabûne pejirandin. Lê bi teqandina fişeka yekê re hate diyarkirin ku kesên şorişger, kesên ku azadîxwaz, kesên ku dev ji hebûna xwe, ji nasnama xwe bernadin, kesên ku li hemberî zilmê, tehemûla wan li hemberî zilmê tune qebûl nakin, ev ya hate bêlîkirin ku divê Mirov kane bêje teqandin yan jî fişeka yekemîn ya ku dîwarên ji pola hatibûne lêkirin ew na rixwandin. Ev na gelekî girîng bûn ji bona gelê Kurd. Yanî mirov kane bêje hêviyên gelekî mezin dana afirandin û bûne çirûska careke dîn vejînbûyîna şorişger yanî pêşengê şorişger ya ku him di hundirê Kurdistanê de him de jî di Rojhilata Navîn de careke dîn ew hêviya hate vegerandin. Yanî tenê pirsgirîk tenê ne teqîn yan jî ne tenê şerek hatî elankirine, hebûnek hatî nasnamak hatî diyarkirine. Xwedî li nasname, xwedî li çand, xwedî hebûn, li dijî zilmê serî rakirin ev ya bûye. Ji ber ku piştî salên hefteyê û şûn de di hundirê zîndana de berxwedaniyeke gelekî mezin hate jiyankirin. Taybetî jî di 82an de, 80 û 82an de berxwedaniyên gelekî mezin berî 15 Tebaxê 14 Tîrmehê heye. Di 14 Tîrmehê de berxwedaniyên gelekî mezin hatine kirin. Wekî Kemal Pîr, wekî Xeyrî Durmuş, wekî Akif Yilmaz, wekî Elî Çîçek û wekî Rêheval Mezlûm Dogan, wekî hevala Sara Sakine Cansiz vana mirov kane bêje û bi sedan heta bi hezaran him kesên şorişger him de jî kesên welatparêz yên ku li hemberî zilmê xwe birêxistin kirin û xwe di azadiyê de kilît kirin. Berî 15 Tebaxê ev ya bû ya dîn bangkirina berxwedaniya zîndanan ku dengê me bigînin dinyayê, dengê me bigînin cîhanê. Ev hebû, va banga hebû. Eslan mirov kane bêje li hemberî zilmê dengê azadî hate bilindkirin. Dengê tolhildana 14 Tîrmehê hate bilindkirin. Yanî vana mirov kane bêje ji bona gelê me gelekî rojên biwate û bi qîmet e. 40 sal in û tekoşîn berdewam e. Gelo çima Tirkiye û dewletên dagirkerên Kurdistan doza Kurdî bi aştiyane çareser nakin? Gelo metirsiya van dewletan ji çi ye? Ji xwe dewletên mêtînger, faşîst, dewletên antîdemokratîk, dewletên netew dewlet ne mumkîn e ji hêza gelan re kêfxweş bibin û ne mumkîn e kanibin bi rêkê aştiyane kanibin pirsgirêkên gela ne mumkîn e çareser bikin. Ji bona wê jî dewleta Tirkiyê ya faşîst ji ber ku li ser tunekirina hebûna civakan xwe ava kiriye. Dewleteke ku xwe li ser tunebûna civakan, li ser tunebûna nasname, li ser tunebûna çand, li ser vê xwe ava bike, înkarkirina hemî çandan ji xwe re bike hêz û li ser wê xwe ava bike ne mumkîn e. Bi rengekî aştiyane wê kanibe pirsgirêkê çareser bike ye. Ji bona wê jî her di tunekirin û qirkirinê de israr dike. Ji bona wê jî ev ya mirov kane bêje ev a 40 sal sera derbas bû. Karim bêjim salvegera 42emîn ya salvegera 15 Tebaxê ye. Ev a 40 sal 42 sal tekoşîneke bê hempa tê kirin û di hereketa azadî mirov kane bêje di va 42 salan da ji grûbeke biçûk fermandartiya Mehsûm Korkmaz da Egîd kanibû grûbeke biçûk lê îro heger ku me 100,000 zêdetir şorişgerên ku îro bi çeka Egîtan rakirine û li hemberî gelê xwe parêzvan in ne tenê li hemberî gelê Kurd li hemberî hemî mirovatî şervanên azadî hetanî roja îro tekoşîneke bê hempa didine meşandin. Ev ya îro ji xwe ber çênebiye. Ji grûbeke biçûk hetanî îro min got yanî gihîşte sed hezaran wê tu carî nepejirînin ku careke dîn faşîzm înkara gelê Kurd bike li hemberî mirovatiyê mirov kane bêje êrişên dervayî mirovatiyê pêk bîne, nasname înkar bike, hebûn înkar bike, çand înkar bike wê ne mumkîn bê. Lê dewletên faşîzm ji hêza gelan, ji hêza gelê ku serlêdan li azadî dayiye tirs û xofeke gelekî mezin heye. Plan û lihevkirinên di navbera dagirkeran de tevger çawa dixwîne û li hember van planan çi pêwist dike? Mîna peymanên di navbera Tirkiye û Iraqê de û hewldana danîna peymanan bi rejîma Sûriyê re. Bi rastî mirov kane peymanên qirêj ên ku dewleta Tirkiyê ku destê xwe milekî davêje dewleta Iraqê, dewleta Iraqê hîna mirov kane bêje nava aloziyeke gelekî mezin de ye. Rejîma Şamê nava aloziyeke mezin de ye. Him di nava şerekî de him de nava koçberiyeke ku bi hezaran însanên him mirov kane bêje gelê Iraqê him de jî gelê Sûriyê bi taybetî jî herêmê ku di bin hikûmeta Şamê de ne yanî koçberiyên ku têne jiyankirin mirov kane bêje valatiyeke di navê van de heye yanî valatiyeke di Iraqê de heye valatiyeke ku îro di Sûriyê de tê jiyankirin ya dîn li hemberî him Iraqê û him de jî li hemberî Şamê yanî hikûmeta Şamê koçberê ku îro di destê faşîzma dewleta Tirkiyê de ne li hemberî wana didê şoxlandin. û ji bona wê dixwazin bike hevkarê xwe yê pîlangerîn qirêj. Ji bona wê jî em jî israr in him ji bona dewleta Iraqê him de jî ji bona hikûmeta Şamê kî pirsgirêkên Iraqê jî û pirsgirêkên hikûmeta Şamê jî û bi Sûriyê tevahî û Iraqê tevahî bi rêkên diyalogê wê bêne çareserkirin. Wê gelê Iraqê jî biryara xwe bide yan ku welatê xwe diparêze ji ber ku îro jî kiryarên ku yan jî êrîşên ku li hemberî li axa Iraqê jî tê çêkirin berpirsyartiya hikûmeta Iraqê jî tê de ye û taybetî jî gelê Iraqê pêwîst e vê nepejirîne ji ber ku gelê Iraqê jî mirov kane bêje ji êrîşên ku ji 2003yan hetanî roja îro têne meşandin şer û hevçûn di hundirê Iraqê de jî nehatine bi dawîkirin. Ji bona wê jî yên ku va pirsgirêkina va alozîna çareser bike wê gelê Iraqê bi xwe be ye û di hundirê Sûriyê de jî wê gelê Sûriyê be ye. Wê bi rêkên diyalogan be ye, bi rêkê hevdîtinan dibe ye. Ji ber ku Iraq înkara gelê Kurd bike ne mumkîn e pirsgirêka Iraqê çareser bibe. Hikûmeta Şamê jî înkara gelê Kurd bike ne mumkîn e pirsgirêka hikûmeta Şamê çareser bibe. Ne mumkîn e yanî. Gelekî hebûneke, gelekî xwe bi rêxistin kiriye, gelekî ku xwedî li nasnama xwe derketiye, gelekî ku netewa demokratîk, rêvebiriya xweser, parastina herêmê ya dîn, têkbirina DAIŞ'ê di va herêmna de bîne berpirsyartiya Hereketa Azadî ye. Hereketa Azadî heger ku di Mexmûr de, di Şingal de êrîşên ku li ser Hewlêrê hatine çêkirin, êrîşên ku li ser Mûsil hatine çêkirin, Hereketa Azadî heger ku ne xwedî helwest biya, dawî li DAIŞ'ê neaniya, îro Iraqê wê destê DAIŞ'ê de biya. Wê gelê Iraqê mirov kane bêje wê di Iraqê de nemaye. Di hundirê mirov kane bêje hikûmeta Şamê jî baş dizane kî Reqa bigire, Minbic, Kobanê, Dêrezor, Tebqa va herêmina hemî çetên DAIŞ'ê û va çetana mirov kane bêje hemî bi rêka Dewleta Tirkiyê ya faşîzm ya ku pêşengtiya wê MHP û AKP dike vana bi rêxistin kirin û şandin ser gelê gelê Iraqê û li ser gelê Sûriyê. Bona wê jî vana wê ne mumkîn bê. Vê mirov kane bêje plangeriya qirêj wê ne mumkîn bê çareser bibe kî bi rêkên diyalogan. Di nerîna we de Rêzdar Rûken, çima ewqa metirsiyê ji Tevgera Azadiyê heye, sedemên mayîna wê di lîsteya terorê de? Tevî got Tevgera Azadiyê weke yekemîn tevger li hember DAIŞ'ê berxwedan kiriye. Nerîna we çi ye? Bi rastî tirsa ku ji Hereketa Azadiyê tiştekî bi rastî gelekî girîng e, yanî pirseke tiştê ye. Ji ber ku Hereketa Azadiyê hemî gelê ku mirov kane bêje dewletê netew ewna him di warê aborî de, him di warê leşkerî de, him di warê civakî de, di warê siyasî de Ev gel bi kar de danî û dixistine xizmeta sîstema xwe. Civak dikire eskerê xwe li ser wê siyaset dikir, civak dikire xizmeta aborî, civak dikire xizmeta siyaseta qirêj. Ji bona wê jî Hereketa Azadî, Di vê milî de li hemberî netew dewlet, li hemberî dewletên faşîzm, li hemberî dewletên dagirker civak kire xwedî hêz. Taybetî jî di nava Hereketa Azadî de jin xwe bû pêşengê civakê. Ciwanên ku bi şerê taybet, bi şerên qirêj yên ku ciwan xistibûne bin bandora xwe, Hereketa Azadî ciwan kirine xwedî îrade, jin kire xwedî îrade, civak hemî kire xwedî îrade, yên ku xwe li nasnama xwe derkeve, wê çawa xwe biparêze, wê çawa kanibe xwe perwerde bike, wê çawa li hemberî hemî sistema desthilatdarî wê çawa xwedî sekin bê, wê çawa desthilatdarî qebûl neke, wê li hemberî hemî kiryarên dewletên faşîzm yên ku civak hemî kiribûn mirov kanibû kiribû bin xizmeta xwe Hereketa Azadî vana hemî civak şiyar kir. Min got yanî di warê jin de kanibû gavên gelekî mezin. Bavêjê rast e di dîrokê de jî di gelek mirov kane bêje di serhildan û di şoreşên mezin de jin nav de cî girtiye lê îro em dibînin ku jin bû rêxistin, jin bû partî, jin bû xwedî ilim, jin bû xwedî nasname wekî netew xwe bi rêxistin bike, ciwan bûne xwedî hereket, ciwan bûne xwedî pêşengtiya herî mezin ji civakê re. Ji bona wê jî mirov kane bêje dewletên faşîzm, dewletên antîdemokratîk ji hereketa azadî hesab dike û ditirse. Eger Tirkiye dijminekî eşkere ye ji gelê me re, gelo çima pdk weke Partî Demokratî Kurdistan li hember tevgera azadiyê pêşgiriya Tirkiyê dike? Zihniyet ji ku ve tê? Ev zihniyeta piştgiriya dagirkerên Kurdistanê. Bi rastî salên dirêj yên ku li hemberî Hereketa Azadiyê dewleta Tirkiyê qdp yan jî Mala Berzanî wekî sîxur bi kar anî û xwest ku li hemberî Hereketa Azadî bide şerkirin û nehêle Hereketa Azadî di tevahî Kurdistanê de xwedî bandor be. Gelek da şolandin ne tenê di dîroka rêxistinê de Mihemed Qeresûngir bi destê PDK'ê ya ku mirov kane bêje Mala Berzanî hate şehîdxistin. Rixmî ku ji bona hevdîtinê, ji bona ku em diyalog bikin, ji bona ku em wekî gelê Kurd kanibin kuşîn bi hevdû re bikin, lê rixmî wê mirov kane bêje di salên dirêj de yanî salê 80 û şûnda de dewleta Tirkiyê kî tiştên ku bi xwe dikir lê tiştên ku nikanbû bi xwe bikira jî bi destê Mala Berzanî dikir û heta roja îro jî berdewam dike. Dewlet dewleta Tirkiyê taybetî akp MHP tenê dijminê Kurdan na. Dijminê mirovatî ne. Kesekî ku piştgiriya dewleta Tirkiyê bike û bibe hevkarê dewleta Tirkiyê di tinekirina gelê Kurd de mirov kane bêje asta ku îro Mala Berzanî dike de tune ye. Çima? Ji ber ku îro ê ku DAIŞ'ê li hemberî gelê Iraqê bi kar anî, yê ku DAIŞ'ê li hemberî gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi kar anî, yên ku bi hezaran çetan di di perwerde dike û ji bona gelan, ji bona nasnama gelan, ji bona hebûna gelan dide şoxlandin û bazaran li ser koçberan dike. Û hemî kiryarên xirab li hemberî gelan, li hemberî mirovatiyê û bi taybetî jî li hemberî gelê Kurd kar tîne. Lê Mala Berzanî bûye sixurê dewleta Tirkiyê û bûye sixurê akp û MHP. Heta mirov kane bêje di sal sedsaliya dewleta Tirkiyê ya faşîst de Hewlêrê yên ku bi hezaran pêşmerge kanibûn ji bona Hewlêrê rizgar bikin canê xwe dan. Gelê Kurd bû xwedî qehremanî bû li hemberî hemî êrişan ber xwe da. Mirov kanê bêje kela Hewlêrê kire xemil kir bi alên faşîzmê dewleta Tirkiyê xemil dan. Ev ya gelekî girîng e lê li hemberî vê taybetî gelê Başûrê Kurdistanê yên xwedî romet, yên qehreman yên ku bi salan li hemberî hemî zilmê serî rakirin û qebûl nekirin, em di wê bawerî de ne Mala Berzanî taybetî PDK hatiye naskirine di nava gelê Kurd de wê li hemberî wê xwedî sekneke gelekî mezin be ye. Rêzdar Rûken, pêşeroja deverê hûn çawa dixwînin? Eger asta plan û êrîşan li ser tevgera azadiyê mezintir bibe, gelo mimkin e ku Kurd derbasî şerekî navxweyî bibin, bi taybet di Başûrê Kurdistanê de ji ber siyasetên pdk yên ne zelal û yên ne rast li hember doza Kurdî û tevgera azadiyê? Bi rastî ev kiryarên Mala Berzanî nikanin bibêjin li hemberî gelê Kurd yan jî şerekî navxweyî. Li hemberî hemî kesên ku li hemberî azadiya gelê Kurd dibine kelem, kesên ku hevkariya dijminê gelan dikin. Yên ku dibine hevkarê qirkirina gelê Kurd û Hereketa Azadî, kesên ku di Kurdistanê de dixwazin tunekirina nasname, hebûn, dîrok bikin, kesên ku vê dikin wê li hemberî wan bertekên herî mezin û şerêkî herî mezin bê kirin. Ev ya em nav lê nakin kî şerê navxweyî li hemberî hemî kiryarên ku nasnama gelê Kurd dike nava xeterî wê şerekî bê aman bê kirin û wê li Hereketa Azadî ya ku 50,000 şehîdên wê heye bi hezaran birîndarê wê heye. Û parastina mirovatî dike, wê ti carî li hemberî sixurtiya ku îro ji faşîzma dewleta Tirkiyê re tê kirin wê nepejirandine. Ji ber ku ev ya dijmin e, sixur e, sîxurên ku Hereketa Azadî wê ti carî li li erdên paqij yên ku Bi hezaran xwîna şehîdan keç û xortan lê heye wê kesên bi qirêj li ser axa Kurdistanê qebûl nekeye. Û ev ya em ê nav lê nekin şerê navxweyî yan jî şerê birakujî. Li hemberî xiyanetê, li hemberî sixurtî şerê azadî, şerê hebûn, şerê nasname wê bê kirin. Rêzdar Rûken peyisandina 15 Tebaxê, în'îkasa wê li ser Rojavayê Kurdistan û xebata TEV-DEM'ê bi taybet 15 Tebaxê li xebata TEV-DEM'ê di Rojavayê Kurdistanê de kiriye. Bi rastî dema ku em peyisandina wê ya ku li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî. Heger ku em behsî şoreşa nozdehî Tîrmehê bikin, em ê behsî destpêkê panzdehî Tebaxê ya ku ji bona hemî gelan û bi taybetî jî ji bona gelê Kurd rast e dibe ku di Bakurê Kurdistanê de fişeka yekemîn hatibe teqandin yan jî roja vejînê hatibe destpêkirin. Lê ev ya li ji bona gelê Kurd tevahî bandoreke gelekî mezin, teysandineke gelekî mezin da kirin. Careke dîn gelê Kurd kire xwedî bawerî, kire xwedî nasname, kire xwedî hebûn û wekî Rojavayê Kurdistanê jî bandoreke gelekî mezin li ser xwe bawerbûn. Ji ber ku gelê Kurd mirov kane bêjin piştî salên hefteyî taybetî yanî hetanî salên hefteyî şûnda eslan wilo gelê Kurd hatibû kirin kî ji xwe nebawer e. Heta ku Kurditiya xwe înkar dike, hebûna xwe înkar dike. Ji bona wê ji hemî nirxên xwe hatibû qutkirin, ji dîroka xwe hatibû qutkirin. Lê panzdehî Tebaxê careke din ji nû da hêvî, bawerî, vejîn careke din ji nû da dest pê kir û ev ya teysandina xwe li ser Rojavayê Kurdistanê jî da meşandin. Destpêka 2011 dema ku dest bi şoreşê bû yan jî teqandin di Rojhilata Navîn de hate destpêkirin, eslan mirokanê 2011 na 2003 de dema ku êrişên li ser Iraqê hatine çêkirin, Mirov kane bêje dest eslan dest di hundirê Rojhilata Navîn de dest bi şoreşê hate kirin. Gelê Rojhilata Navîn tevahî wekî gelê Rojavayê Kurdistanê jî di nava amadekariyê de bûn. Kî di Rojhilata Navîn de teqînên vî rengî hatine çêkirin, êrişên ku hatine çêkirin, şoreşê dest pê kir. Pêwîst e kî em jî wekî Rojavayê Kurdistanê dest bi kar û xebatê bikin. Ev ya hetanî 2011 şoreşê dema ku dest pê kir, Ev teysandina ku Hereketa Azadiyê li Rojavayê Kurdistanê kiribû, salên dirêj yên ku Rêber Apo di Rojavayê Kurdistanê de mabû û gelek bandorên mezin hatibû kirin. Bi hezaran şervanên azadiyê yên ku ji Rojavayê Kurdistanê tevlî Hereketa Azadiyê bûn, bi hezaran welatparêzên ku perwerde bi fikr û ramanên Rêber Apo hatibûne perwerdekirin. Keda Rêber Apo ya ku di Rojavayê Kurdistanê wekî ku Rêber Apo dibêje gelê Rojavayê Kurdistanê gelê min e. Li ser vê esasî vê fikr û bawerî bandoreke gelekî mezin kir û me di 2011 de jî me kanibû gavên gelekî mezin bavêjin û bi avakirina Tevgera Civaka Demokratîk tev demê re mirov kane bêje ev ya belavî Rojavayê Kurdistanê tevahî bû, piştra tevahî belavî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bû. Ku îro em behsê bikin bandora xwe li vê şoreşê yan jî şoreşa Rojava. Bandoreke çawa li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê kir? Gelê Ereb, gelê Kurd, gelê Tirk, Tirkmen, gelê Aşûr, gelê Çerkez vana hemî çawa karibûn xwe di nava vê sîstemê de bi rêxistin bikirina û bibûna xwedî hêvî? Tevden pêncemîn kongreya xwe di nava şert û mercên zehmet de li dar xist û serkeftî jî bi encam bû. Di destpêkê de em serkeftinê her wiha jî em pîrozbahiyê dişînin ji xebatên Tevdemê re û serkeftina kongreya wê, her wiha jî em dipirsin, gelo Tevdem beriya kongreya pêncemîn û piştî kongreyê dê çawa bêye nirxandin, xebata wê çawa veguhertin tê de çêbûne? Em jî spas dikin û em jî kongra pêncemîn ya Tevdemê li hemî kesên ku keda wan tê de di avakirina Tevdemê de heye, taybetî jî wekî Şehîd Xebat yê ku destpêka şoreşê ji bona gelê Rojavayê Kurdistanê kedeke mezin da him di avakirina yekîniyên parastinê him de jî di avakirina sîstema Rojavayê Kurdistanê de wekî Tevgera Civaka Demokratîk Tevdemê em serî de li hemî şehîdên ku di Rojavayê Kurdistan, Bakur û Rojhilatê Sûriyê de şehîd ketine em li wan pîroz dikin. Malbatên şehîdan, malbatên welatparêz yên xwedî kedên mezin ji bona Tevgera Civaka Demokratîk dane em pîroz dikin û li hemî xebatkar û kesên ku di xebatên Tevdemê de ji ji mekteban bigire hetanî jî yekîtiyan, ji yekîtiyan bigire hetanî kesên ku di bin banê Tevdemê de xwe bi rêxistin kirine em li wana heva hemiyan pîroz dikin. Bi rastî gelekî girîng e 2022 yan kongra çaremîn hetanî 2024an kongra pêncemîn ya hatê darxistin. Di va du salan dê Du sal nîvê ku derbas bî de gelek kar û xebat hate kirin, gelek yekîtiyên ku di asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê de nehatibûne birêxistin hatin rêxistin kirin. Gelek di warê taybetî jî di warê perwerdê de girîngî ji perwerdê re hate danîn. Bi dehan mirov kane bêje dewrên perwerdeyê yê girtî hatine vekirin. Bi sedan dewrên vekirî yên cûr bi cûr hatine vekirin. Gelek hemî di navendê me de ji Dêrikê bigire hetanî Şehba di paraznama Rêber Apo de di hemla ji bona azadiya Rêber Apo de gelek kar û xebat hate meşandin. Konferansên ku hatine lidarxistin ji bona Rêber Apo, ji bona azadiya Rêber Apo, gelek komxebatên ku ji bona danasîna Tevgera Civaka Demokratîk ya TEVDEM'ê gelek komxebat hatine meşandin. Ya dîn di va du sal nîvan de rêxistinên civaka demokratîk wekî konfederalî hate damezrandin û gelek kar û xebatên ku hatin meşandin di warê xebatên ciwana de, di xebatê jin de, xebatên diplomasî de gelek kar û xebat hatine meşandin. Di pêşengtiya mekteba me a diplomasî de gelek hevdîtinên ku di asta him herêmî de him de jî di asta cîhanê de gelek kar û xebat hate meşandin. Wekî mamoste, wekî rewşenbîr, wekî gelek di warê tenduristiyê de gelek hevdîtinên giranbiha hatine çêkirin. Di warê projan de projeyên wekî matbaa û gelek yanî çapxane û gelek projeyên ku wekî sînaa, wekî gelek projeyên ku hatine lidarxistin di va du sal û nîvan de gelek kar û xebat hate meşandin. Him di warî perwerde de him de di warî xizmetguzarî de. Mesela wekî ku mirov kanê bêje di warî tenduristî de gelek xizmetguzarî hate meşandin. Yanî kar û xebatên di va du salan de pêwîst bû ku va kar û xebata careke din ji nû de girtina dest çêbibe û em derbasî qonaxeke dî bibin. Kongra me di yanzdehî meha tebaxê de hate lidarxistin. Di vê kongreyê de gelek nîqaşên gelekî girîng hatine kirin. Taybetî di rêziknameyê de gelek di pêşgotina rêziknameyê de 2018 hetanî 2024 an de siyasetê ku hatine kirin, taybetî hevpeymana civakî ya ku di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de hate damezrandin, konfederalî rêxistinên civaka demokratîk hate avakirin. Vana hemî di ber çavan re hate derbaskirin û rêziknameyê de gelek guhertin hatine çêkirin. Ya dîn me di rêziknama xwe de di. Mekteba wekî hetanî 2024an wekî jin wekî mekteb dihate bikaranîn lê me biryar girt ku ji ber ku kar û xebatên jin di asteke bilind de di nava TEV-DEMê de hate kirin û hêjmarên jin di nava TEV-DEMê de gelekî pir bûn. Ji bona wê jî me biryar di kongrê de girt ku em şûna mekteb em bikine meclîs. Ev hate biryar girtin. Ya dîn di pîlansaziya ku di 2022yan hetanî 24an de yên ku kêm mane wana ji bona ku temam bibin hate nîqaşkirin û bi taybetî jî ji bona azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û çareseriya pirsgirêka gelê Kurd biryar hate girtin ku tev dem xwe berpirsyar bibîne û di di vê hemlê de roleke esasî kanibe bilîzê. Vana him bi rêkên tenduristî him de bi rêkên yekîtiyên me parêzeran yên ku bi sedan parêzerên ku xwe elan kirin wekî parêzerên Rêber Apo lê hîna jî pêwîstekî li hemberî hemî kiryarên ku li ser Rêber Apo têne meşandin xwedî berpirsyara dereceya yekemîn de be û gelek biryarên ku bi vî rengî di warê perwerdê de bilindkirina asta perwerdê, bilindkirina belavkirina fikr û ramanên Rêber Apo li hemî kesan, di warê giranî dayîna pêşengtiya ciwana kî ciwan karibin di warê pêşengtî de kar û xebatê xwe bikin û ji bona mayîndekirina hevpeymana civakî pêwîst e têkoşîneke gelekî mezin û rola wan di meclîsan de, meclîsên ku biryarên ku mirov kane bêje di hevpeymana civakî de esas were girtin û pêkanîna wê de di warê meclîsan de, avakirina meclîsan de xwedî rol be, di komînan de xwedî rol be, di şerê gelê şorişgerî de gereke xwedî rol be, di hêza parastina cewherî de xwedî roleke gelekî mezin be, di êrîşên ku li ser herêmê têne kirin de gereke xwedî roleke gelekî mezin be, vana de Mirov kanê bêje di civînê de hate nîqaşkirin û vana di du salên pêşiya me de biryarên ku hatine girtin û nîqaşê hatine kirin di pêşiya me de du salên pêşiya me de kanibin vana va biryarna pêk werin. Tevdem cihê xwe di nava Konfederaliya Rêxistinên Civaka Demokratîk de cihê xwe girtiye. Rêxistina nû gelo dê bandorê li xebata TEV-DEMê neke an jî TEV-DEM bêbandor nahêle? Ku ew jî yekîtiyên civaka demokratîk di nava xwe de dihewîne. Çêbûna taybetî jî konfederalî ya ku cizekî esasî tevdem di nav de cî digire û him de jî bi avakirina rêxistinên civakê civakê demokratîk yên mirovkane bêje konfederaliya rêxistinên civaka demokratîk ya di asta Bakur Rojhilatê Sûriyê de Tevdem mirov kane bêje him bi rêxistinkirina wê, him de bi hêzdayîna wê û him de jî berferehkirina xebatê de mirov kane bêje cihekî esasî tê digire. Yanî di endamê meclîsê kî 120 endam in jî tevdem wekî Tevgera Civaka Demokratîk 60 endamî di nava konfederalî de, nava meclîsa konfederalî de cî xwe digire. Di nava koordînasyon yanî jî mirov kane bêje koordînasyona konfederalî de mirov kane bêje ji 30 kesî 15 ji Tevgera Civaka Demokratîk cî xwe tê digire. Ji bona wê jî mirov kane bêje bihêzkirina wê, mezinkirina konfederalî tevdem xwedî berpirsyartiyeke gelekî mezin e li hemberî konfederalî. Ji bona wê jî hevdû temam dike. Tevdem xwe di Rojavayê Kurdistanê de seranserî Rojavayê Kurdistanê xwe bi rêxistin dike. Hem di warî yekîtiyan de, hem di warî mekteban de yanî ofîsan de, hem de jî di warî xizmetguzarî de, hem de di warî xurtkirina konfederalî de mirov kane bêje cizekî esasî ye, xurtkirina wê de esas e. Rêzdar Rûken piştî ku hûn Erkên hevserokatiyê radestî hevserokatiya nû ya TEV-DEMê dikin. Gelo mesaca we ji hevserokatiya nû re û him jî ji gelê me re çi ye? Destpêkê em careke dî dubare bi navê bi bi rêka bernama we em ji bona hevserokên taybetî yê ku di kongreyê de hatin hilbijartin em careke din dubare di kar û xebatên wan de serkeftin dixwazin. Û em hêvî dikin karê ku 2018 de taybetî hetanî. Roja îro yan jî di destpêka şoreşê de mirov kane 2011 avakirina TEV-DEMê de hetanî roja îro vê kar û xebatê kanibin hîna mezintir barên ku dikeve ser milên taybetî hevserok wekî pêşeng him di di mezinkirina meclîs de him di mezinkirina yekîtiyan de him de di warê perwerdekirinê de him de xwe gihandina tevahî civakê de û him de jî di du salên pêşî de biryarên ku di kongir de hatine girtin, nîqaşên ku di kongir de hatine kirin, rexnên di kongir de hatine kirin, mirov kane bêje vana hîna zêdetir bi rêxistinkirî û giranî danîna ser perwerde û rola yekîtiyan û mekteban xurtkirin û di warê diplomasiya civakî de xwegihandina hemî kesan di warê fîzîkî azadkirina Rêber Apo hemleyên ku hatine destpêkirin de û çareseriya pirsgirêka Kurd a, yekrêziya gelê Kurd a roleke gelekî mezin dikeve ser milên hevserokên TEV-DEMê û em di wê baweriyê de ne kî bi hemî pêkhateyên ku kesên ku tendirê di bin banê TEV-DEMê de cî xwe digirin bi destek û alîkarî û keda ku hatî dayîn mezinkirin em di vê baweriyê de ne ku wê gelekî mezin bikin û xurt bikin û hetanî kongra pêşiya me ya kongra şeşan em hêvî ne em serkeftinê careke din dubare ji wan re dixwazin û em hêviyê me gelekî mezin in ku him bi meclîsa hatî avakirin hêjmarê wê ji 80 bû 100 kes ji koordinasyonê ku ji 30 kesî bû 35 kes û yekîtiyên ku pêwîst e bêne avakirin li ser esasê Rojavayê Kurdistanê bêne avakirin, xebatên ku bê berferehkirin em dubare him ji kongrê re him de jî ji hevserokan re him de jî ji hemî endamê meclîs û koordinasyonê re serkeftinê dixwazin. Rêzdar Rûken, em gelekî spasdar in ku we dema xwe ji me re veqetand û em hêviya serkeftinê ji xebata we re dikin. Hûn li ku dibin bela bibin lê her dem jî em xebata we pîroz û serkeftî dibînin. Em jî spasiya we dikin ku we wextek ji bona bernama xwe veqetand ku em kanibin him ji bona Tevgera Azadî salvegera 42yemîn ya 15 Tebaxê him de jî ji bona Kongra pêncemîn ya TEV-DEMê em kanibin dengê xwe bigihîne her kesekî, em jî ji bona we serkeftinê dixwazin û silav û rêz. Belê li vir em digihên dawiya xeleka îro. Şoreşa 15 Tebaxê her dem dê vejîn bimîne ta serkeftinê. Em serkeftinê ji xebata Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM re dixwazin û spasiya Rêzdar Rûken Ehmed Hevseroka Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM dikin ku mêvana me bû. Ta xelekeke din, ta azadiyê, hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.